Ji min şeşî êvarî ve tozeke çir esmanê sinûrê îdara serbexwe ya Zaxo vegirtiye. Ji ber wî yekî jî nêzîkî 20 kesan tûşî tenge nefesiyê bûne. Derbarê zanyariyên zêdetir li ser rewşa ewan nexweşan, her dîsan hejmara ewan ya nexweşan ya dirisî, berdevkê tendirustiya Zaxo Emîr Elî digel min de ye. Kak Emîr dema te baş bitin. Deme te baş. Destpêkê çend kes hatine rewanekirinê ji bo nexweşxanê, ew ên hatî rewanekirinê pitiriya wan a çi nexweşî hebûne? Belê, spas bo Xwedê ku em bêjîn bo mawê pitir ji çar demjimêran tenê 20 halet hatine nava nexweşxanê de û hem jî rewşan ya cêgîr bû, çareseriyên destpêkê wergirtîne û nûke nemayîne di nava nexweşxanê de. Helbete em bêjin salên pêştir dema tozbarîn peyda bîba pitir ji 70-80 kesan seredan dikirin ji bo çareseriyê. Bes ez amajê bi xalekê jî bikim. Berdewam evên bijin helgirê vê nexweşiya tenge nefesiyê li defana berdewam seredana nexweşxana hewara hatine dikin ji bo wergirtina çareseriyê. Baş ewên evrike ku seredana nexweşxanê kirî temenê wana bû çendê bû çendê bîn pitir zarok dan emir kî şikil? Belê, pitiriya wan kesên dan emir bîn ji ber wê yekê ku ev kesên he tûşî tenge nefesiyê bûbûn. Çareserî bi wana hatiye dan, nûjdarê me jî hemî amadebaşiyê dan ji bo hindê pêşwaziya her nexweşekê bikin. Helbete jî em behsê li hindê jî bikin, yanî rêjeyeke herî zor nehatiye di nava nexweşxanê de, çunkî tenê 20 halet bo me hatine û rêka mayka we jî em wek rêveberiya Sixlemiya Zaxo daxwazê ji xelkê xwe yê xweştivî dikin. Pabendî rênma bin, eger karekê fer nebid, van roja de dernekevin. Eger derkevin jî maskekê bidine ber devê xwe da ku tenge nefesî li defana peyda nebe. Gelek spas kak Emîr Elî, gelek spas bû te. Belê, li îsal li sinûrê dera serbexwe ya Zaxo 66 milîm baran barîne. Bi beraw digel sala derbas bûyî 189 milîmên baranê barî bûn. Ji ber wî yekî jî yanî îro tozeka zêde Zaxo vegirtiye. Tê pêşbînî kirin ku heta serê sibê ew toze berdewam bike. Lê sibê pê ve pêşbîniya wî yekê ye ku baran bibarit. Ji ber wî yekî jî weke berdevkê tendirustiya Zaxoyê jî amaje pê kirî ku kesên ku helgirên nexweşiya bêntengiyê ne di îro de heta ku sibê heta ku ev tozbarî ne berdewam bitin maskê bikarbînin ji bo hindê ku tûşî tenge nefesiyê nebin.